Heval. Bijî berxwedana asayîş. Bijî berxwedana asayîş. Bi rihê serkeftinê, bi germbûna dilê we Newroza we pîroz be. Em wek hêzan asayîşê bi her rengî li kêleka gelê xwe ne û ji bo aramiya gelê xwe em her demê amade ne. Ji ber vê yekê em îro tiliyê xwe bilind dikin û agirê xwe gur dikin da ku Newroza xwe bi serbilindî pîroz bikin. Te weraq şewatan. Cejna Newrozê ev 3000 sal in ji tawaya Hesinkar dest pê kiriye heta roja me îro ji berxwedaniyan zîndanên Amedê ji heval Mezlûm da me ew hêz û manewiyet girtiye hetanî berxwedaniya taxa Şêx Mesûd û Eşrefiyê ya heval Ziyad mila her kes dizanibe cejna Newrozê ji bo me cejnekî bi taybet e û hebûna gelê Kurd û Kurdistanê ye. Hevalên hêja, miletin bi rûmet. Ji xwe wekî hûn zanin îro roja cejnê Remezanê ye. Di vê rojê de em li cem va hevalên pekrewanên nemir wekî hûn dibînin em agirê Newrozê bilind dikin. Ev roj rojekî nûhbûna jiyanê ye. Roja ku jinbûna hêviyên me ji zikê êşê ye. Ev roj wekî ku heval dibînin ew rastiya heqîqeta ku her her dimîne û di nav mirovatiyê de geş dibe.